Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevan e gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qurana pîroz em gihane sûretê El-Qiyamet. Sûretê Qiyamet. Ev sûret jî li Mekkehê nazil bûye. 40 ayet in. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bin, çi kafir bin, çi însan bin, çi heywan bin, şeytan, melayket, cin ferq nake. Allah Teala nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm ew ê ku roja qiyametê rehma xwe li bawermenda li mislimana ehlê îmanê tenê dike û xezeba xwe li kafira dike. Rehmê li kafira nake. La uqsimu bi yewmil qiyameti Ez qesem dikim bi roja qiyametê. Allah Teala dibêje Son dixwe dibê ez qesem dikim bi roja qiyametê. Wela uqsimu bin nefsil lewwameti û ez ez qesem dikim ez son dixwim bi wê nefsa lewwama yanî ewa ku lewma li xwe dike. Yanî her çiqa qenciya dike jî nefs lewmê li xwe dike dibê xwezî min çêtir kiribana, min baştir kiribana. Haydi ez qesem dikim bi roja qiyametê û ez qesem dikim bi wê nefsa lewama ku hûn ê wene saxkirin piştî mirinê re saxbûn heye. Ayehsebul însanu en len necma îzamehu Qey însanê kafir hesêb dike, zan dike ku em hestiyê wî careke dî piştî mirinê kom nekin ji bo ku em wî sax bikin. Yanî însanê kafir ji xwe re wilo zan dike, dibê ev hestî ku riziya û çû careke dî kom nabe. Bela! Em ê kom bikin û qadirîna qeweta me heye, ji xwe qeweta me heye ku em va hestiya kom bikin. Qeweta me heye ala en nusewwiye benanihu, em karin sermovikê wî, sermovikê wî jî yanî ser telîkê wî jî em karin weke hev misêwa çê bikin. Çima ji hemû devera Allah Teala behsa sermovika dike, sermovik. Movik Ev serê telîkê mov ji war de movik. Mezina ser movika de meselekek heye. Lomanê Allah Teala dibê em karin wê jî li biedilênin. Yanî gelo Allahu alem Allah çêtir zanê ka êdî hikmeta wê çi ya? Halê hazir em baş nizanin. Lê dibê ku ev jî bê. Mezina di serê teliya de nexş hene. Ew nexşê teliya tê her însanekî teliyê wî Ew xîşik, ew nexş, ew nexşê ser teliya ne weke hev in. Weke pîlaqê ereba, weke nemrê telefûna ti însanekî ev nexşê teliyê wî ne weke hev in. Yanî gava însan riziya, hestiyê wî, goştê wî bû ax, em karin wî çêkin, lib kom bikin û heta wan nexşê teliyê wî weke berê em çêbikin. Movikê wî. Ev jî îşaret dike mezin wan nexşê teliya meselekek tê de heye. Bel yuridul insanu insan dixwaze li yefcura emamehu pêşiya xwe yanî qiyametê li virê biqulbêne. Însanê kafir çi dixwazin? Dixwazin wê roja li pêşiya xwe yanî qiyametê bêvira. Yes'elu dipirsê, ev kafir dipirsê, Eyyane yewmul qiyametî, ma qiyamet kengî ya? Yanî heneka dike ya, yanî bi henekê xwe bi tinazî. Ne ku yanî dixwazê fêm bike ka bê ma qiyamet kengî ya. Ma ka ka kengî ya, kengî ya. Yanî henek û tinazê xwe pê dike. A êdî Allah Teala wê jê re bêje. Fe îza berîqel basaru. Wextê ku çav ma heyîrî, tirsiya. Gava mir di ber mirinê de wê çavê wî gavayê dî çav mirinê ket Azraîl hat rihê wî stan û ezab dît û çavê wî ma heyîrî. Wa xesefel qemeru û heyv tarî bû. Wa cumî'e şemsu wel qemer û roj û heyv liv hatine pêçandin. Roj û heyv lev hatine pêçandin, êdî çawa lev têne komkirin? Ka roj û hev roj û heyv digihine hev, lev têne komkirin û cem'kirin, êdî bê çi be Allahu a'lem. Ha hingî ha hingî yeqûlul însanu însanê kafir bêje yewmeîzin wê rojê wê bêje eynel meferru Bazdan li ku ve ya? Yanî em ê çawa karibin baz bidin? Wê dawa bazdanê û revê bikin lê kella rev nîne. La wezera çi devereke ti devereke ku hûn xwe bavêjinê de xwe ji vî ezabî xilas bikin tune ya. Lê bê ma rev bi ku ve ya? Em bi ku ve birevin? Allah Teala ê bê ti xilasî nîna. Îlâ rabbîke yewmeîzil musteqerru. Ha wê rojê hûn ê werin huzûra Allah Teala hûn ê bisekinin ku hîsab were bibînê. Li vê dinyayê zalimek çiqa zalim jî bê dikarê xwe jê xilas bike. Erda Allah Teala ferah a. Dikarê xwe ji wî zalimî xilas bike. Lê roja qiyametê tu nikarî bi ti dera ve baz bidî. Sekin te herê bi ku dê ve sekin ba huzûra Allah Teala tê werê ber huzûra Allah. Tên wê dê bisekinê wê hesab te re bibînê. Yunebbe'ul însanu wê ji însanî re were gotin yewmeîzin di wê rojê de bîma qeddeme we exxera bê 40 pêşiya xwe rê kiriya û 40 paş xwe hiştiya. Yanî emelê ku kirî li pêşiya xwe rê kiriya ew ê jê re were gotin. Yan tiştê ku nekirî teqsîratî û qusûr û kêmayî û isyaniyê ku kirin ew ê jê re were gotin. Belil însanu ala nefsî basîretun, însan wê li ser nefsa xwe bibe şahid. Ew bi xwe wê bibe şahid. Dest û lingê wî, zimanê wî, çermê wî wê xeber bidin, wê şahdibûnê bidin. Welew elqa meazîrehu. Welew meazeretê xwe bêjê jî meazeretê wî jê nayêne qebûlkirin. Fêm bû. Êdî wexta ku Quran nazilî ser Pêxember aleyhissalatu vesselam dibû, Cebraîl Quran ji Pêxember re tanî dixwend. Cebraîl hê dixwend, î devê Cebraîl de Pêxemberê me pêre pêre dixwend. Cebraîl wê jê re bêjê, Nedigot ka bila xilas bibe wazê piştre tekrar dike. Hema wilo pêre pêre weke ji devê wî digirt. Hê Cebraîl dixwend, pêxemberê me jî pêre dixwend. Ji bo çi? Yanî digot deqena ez hemîkî hefiz kim di serê xwe de, di hişê xwe de qeyd kim. Êdî Allah Teala jê re got, Got la tuherrik bîhî lîsaneke. Zimanê xwe bi vê Quranê nelebitêne. Yanî heta ku Cebraîl xwendina xwe xilas neke, zimanê te bila pê nelebitê. Lîte'cele bîhî, yanî tu bihazê bilezênim ji tirsa deqena li min nefewitê, ji bîra min neçê, wilo neke. Ne hewceye tu wilo bikî. Inne aleyne cem'ehu, komkirina wê ya di singa te de li ser me ye, em ê wê dilê te de, di hişê te de, di aqilê te de kom bikin. We Qur'ano û êdî em ê ji te re bixwînin. Yanî em ê li ser zimanê te em ê bikin gotibêjî. Fe îza qere'nahu. Wextê ku me li ser te xwend, yanî Cebraîl ji te re xwend, Fettebî Qur'anehu, li xwendina wî guhdarî bike. Êdî piştre ku ev ayet nazil bû her carê êdî Cebraîl wê ayeta ku jê re anî, sûretê ku jê re anî wê bixwênê xilas bike ku xilas kir êdî ji nû êdî pêxemberê me dersa xwe tekrar dikir. Summa inne aleyne beyanehu û beyana wê Quranê jî li ser me ye. Em ê wê Quranê bi te bidine beyankirin û fêhmkirin. Yanî Quran me ji te re şiyandiye, em ê êdî bi te bidine fêhmkirin ka gaye û meqseda me jê çi ye. Mesela gelek ayetê Quranê hene ku ne bi hedîsê pêxember bê nayêne fêhmkirin. Mîsal Quran dibêje zekatê bide û xilas. Lê ka êdî zekata çi heye ya çi nîne. Zekata ku heye jî ya pez ji çenda yek a, ya devaha ji çenda yek a, ya çêleka ji çenda yek a, ya pera tîcaretê ji çenda yek em ê derxin em nizanin. Quran dibê zekatê bide û xilas. Ya û ya çi heye ya çi nîne em nizanin. Kîjan taam û fêkî zikata wa heye kîjana nîna, kîjan heywan zikata wa heye nîna. Me nizanîbû. Êdî Allah Teala bi pêxemberê xwe da beyankirin û fêmkirin. Wekî dî avête ser qelbê wî îlham kir. Yan di xewnê de Allah Teala jê re got, Mîsal, zekata devaha heye, ya çêleka heye, ya pez heye, xilas. Lê ya mirîşka, eloka, ordeka, qaza nîne. Zekata tir heye, ya xurma heye, ya tîcaretê heye. Zikata pera heye, ya zêra heye. Pere çi zêr bê çi ferq nake. Ya va ew Quranê ji me re got. Êdî ya pez ji çenda yek tê bidê, ya deva ji çenda yek tê bidê, ê Quran wê jî ji me re nabêje. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me re beyan dike. Avan kesê hinek îlahiyat çî profesor çî profesor diba televizyon melevizyona de îlahiyatê xwendina derketina dibê em ji Quranê pê ve tiştekî dî qebûl nakim. Ew ê got bê ez ji Quranê pê ve tiştekî dî qebûl nakim ez hedîsa qebûl nakim ew dibê kafir. Quran bê sunnet yanî bê hedîsê nayê fêhmkirin. Çê nabê. Kella hişyar bin. Bel tuhibbûnel acîleta. Win dinyayê dixwazin acîla. Navê dinyayê acîla ya ecela. Yani ya pêşin ya bilez. Hûn çi dixwazin? Keyfa we ji dinyayê re tê. Hûn dinyayê tercîh dikin li ser axiretê. Ve tezerûnel axirete û hûn axiretê terk dikin. Hûn ji axiretê re xebatekê, emelekî hûn pêşiya xwe rê nakin, haziriyekê nakin. Hûn îmanê nayênin, emelê saleh ji xwe re nakin. Acîletê ya dinyayê dixwazin bê bila dinya me xweş bê û ji xwe dibê mirin piştî mirinê saxbûn nîne û axiret nîne û cennet nîne û cehenem nîne ê ma çima êdî wê ji axiretê re haziriyê bikin. Êdî wucûhun yewmeizin hinek rû di wê rojê de nazîretun awilo xweşik in spehî ne delal in bi şewq in. Îlâ Rabbîhâ nazîretun û li Rabbê xwe dimêzênin. Di cennetê de Rabbê xwe dibînin. We wic ev kîn in? Ê bawermend ehlê îmanê rûyê wa spî, ronahî, xweşik, delal, spehî û li Rabbê xwe dimêzênin. Lê belê we wucûhun hinek rû yewmeyîzin wê rojê basîretun wilo tirş, tehl, Tevî madê wî tirş û tehl û weke lîmonê lê hatiye. Tezunnu bawer dike ku en yuf'ele biha faqîretun bawer dike ku êdî wê belake mezin yanî ezabekî mezin wê bi ser de were. Ew kî in? Ew jî kafir in. Kella hişyar bin. Îza beleget teraqiya wextê ku rih hate hestiyê qirikê. Mêga rih, wextê ku ji bedenê derdikeve ji serê lingê, ji teliyê mihov. Ji piyê miho dest pê dike û rih derdikeve derdikeve, rih ji bedenê tê kişandin û heta bigihê qirikê û îdî rih derdikeve. Gava rih giha va hestiyê qirikê û weqîla û ew ê dora wî dibêjin, Men raqin, kiya yekî ku li ser bixwênê pifkiyê de deqene şîfayê bibînê. Ê derdora wî dibê ka bila hinek li serê tişna bixwênin deqene rehet bibe. Û wezenne ennehu l-fîraq û êdî bawer dike ku ev êdî qutbûna wî ye ji dinyayê ya. Gava rih ji linga ve hate kişandin, hate kişandin, hate kişandin heta qirikê hat, êdî ew kes tam bawer dike ku êdî ew qutbûn e. Ew qutbûna wî ye ji dinyayê ya. Welteffet es-saqu bis-saq û lingê wî lev têne pêçandin, lingê wî lev dikeve. Di ber mirinê de însan piyê wî lev dikeve. Yan jî dinya û axiret li wê dê digihêne hev. Ha îla rabbîka yewmeyizil mesa ha wê rojê ajotin bi bal Rabbê we ve ya. Bal Rabbê te ve ya. Hûn ê we neajotin bal Rabbê xwe ve. Ji bo çi hesab û kîtab were bînê. Haydî vî kafirî fela seddeqa ne bawerî bi pêxember û kîtaba me anî wela salla û ne li mêş kir. Ne bawerî anî, ne tesdîq kir û ne li mêş kir. Ne xwe çi kir? Vî kafirî welakin kezzeba Quran li virrê quliband û wetewella û berê xwe ji îmanê zîvirand, pişta xwe da îmanê, îman neanî. Summe zehebe îlâ ehlihî û êdî ew kafir çû nav malbata xwe û ehlê xwe, yetemetta, xwe qurre dike, wele qurretî bi qurretî çê nav ehlê xwe, ji xwe dibêne ecêmayî. Ewlâ leka. Feewla Layiqtirê te ya û dîsa layiqtirê te ya ew tiştê got jê adizî. Summa ewla leke feewla Layiqê te ya û layiqê te yanî ew tiştê gotî jê adizî yanî ew ezab layiqê te ya. Tu wî ezabî heq dikî ey kafiro. Eyehsebul însanu en yutreke suden Qey însan hesêb dike ku dev jê were berdan serberdayî. Em dev jê berdin. Me wî çêkir, me wî xuliqand, me şiyande dinyayê û me dinya kire bin xizmeta wî de, roj û heyv û stêrk û heywan û dar û ber û fêkî û taam û dexl û şînayî hemû tişt di xizmeta wî de ye. Wê de em dev jê berdin. Em pêxemberan jê re neşênin, em kîtab û qanûnan jê re neşênin, bila yê bi ser û dilê xwe bê, çi bixwaze, çi bike, çi neke esil ew e. Ey kafir! Qey hûn yanî ey însan nû, hûn zan dikin yanî me we çê kiriya em dev ji we berdin, hûn ê bi ser û dilê xwe bin. Ha! Ser û dilê xwe çênabê. De here şirketekê bişixula. Here li luquntekê, li pastexanekê, li dayîrekê bişixula. Here li fabrîqekê, li deverekê bişixula. Bê bila zî bi ser û dilê xwe bim. Ka xwediyê wê luquntê, xwediyê wê fabrîqê, xwediyê wê şirketê, wê qîma xwe ji te re ênê an na. Ez ê bi ser û dilê xwe. Ez çi saetê bixwazim werime şirketê, çi saetê peydos bikim, çi îşî bikim, çi nekim, çawa bikim, ez ê bi ser û dilê xwe bim, bila xwediyê şirketê eleqa xwe bi min newêne, ya wilo çêdibe, na. Ya dev ji wê berda, di dewletekê de. Ka ez ê bi ser û dilê xwe bim. Bila ew dewlet, serokê wê dewletê, esker û polîs û memûrê wê, qaymeqam û waliyî bila eleqa xwe bi min newênin. Ya tu Di vana de tu ne serbest î. Qîma însanekî weke te ji te re nayê gotî bi ser û dilê xwe bê. Çima Rebbê alemê wê qîma xwe bêne ku êdî însanê dinyayê bi ser û dilê xwe bin. A qanûna me bavêjine pişt xwe û ew ji xwe re qanûn û nîzama li gorî xwesteka dilê xwe derxin. Laîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm. Tişta ku me heram kiriya li xwe helal kin, tiştê ku me helal kiriya yasax bikin, yasaqê me yasaqê me serbest dikin, serbestê me yasax dikin. Xwarin, vexwarin, cil û berg û zewac û tîcaret û dawet û her tişt. Ceza hiqûq, mîras hiqûq. Em ê bi ser û dilê xwe bin. Keyfa me çi xwest em ê wilo bikin. Wilo çênabê. Bi ser û dilê xwe. Ma ev der çiftlika bavê te ye gotî bi ser û dilê xwe bê. Allah Teala di her dewrêkê de ji her ummetekê re, ji her miletekî re pêxemberek şandiye û kîtabek ji wan re şandiye. Mecbûr in ew însanê wî wextî biya wî pêxemberî wê kîtabê bikin. Ê niha dewr dewra Muhammed aleyhîsselatu weselam. Kîtaba dawî ev Quran jê re hatiye. Mecbûr e heta qiyametê ji bo ku pêxember nema tên, kîtab nema tên heta qiyametê însan mecbûr in heyat û jiyana xwe weke vê qanûn û vê nîzama Quran û sunneta pêxember aleyhîsselatu weselam heyat û jiyana xwe bimeşênin. Çênabe ku ev ser û dilê xwe bin. Em ê bi ser û dilê xwe bin. Mêvan mêvanê tê werê mala te, ti qîma xwe nayêne guha bi ser û dilê xwe bin. Quralê malê bê çina xwediyê malê wê ji wa re bêjê. Qîma we tê ev e, qîma we nayê derkevin. Di mêvanê te werin, xaniyê te sed metreqare ye, 150 metreqare ye. Di mêvanê te, sê mêvanê te werin. Tu misadê ji wan re nakê ku keyfa wan çilo bixwazê di wê malê de bikin. Li kîjan odê rûnin esil ew in. Tu qebûl nakê. Tê bê kerem kir berê wan bide vê odê. Te kîjan ode şanê wan kir mecbûriyê li wê dê rûnin. Çênabe bê em ê hene odeke dî rûnin. Wa çekmeca, wa dolaba, wa firaxa tev û leb din. Ka çi heye çi nîna, bê izna te li wan de bigerin. Rajine çi, çi xirakin, çi avakin, çi bi xwe re bibin, çi bidin, çi nekin. Qîma te tê guha bi ser û dilê xwe bin. Na, mêhvan hat wê mêhvantiya xwe zanibê. Mêhvan û zêdekarî çênabê. Mêhvan bi ser û dilê xwe çênabê. Mêhvan dibê ku weke xwediyê malê bê. Êdî em însan jî li vê dinyayê Allah Teala dibê qey yanî hûn hesêb dikin ku hûn e serberdayî bin. Û em dev ji wa berdin, kîtaba neşênin, qanûna neşênin, pêxember neşênin û ew bi ser û dilê xwe qanûn û nîzama derxin. Bi navê layîqliqê û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm, êzîdî û mecûsî, filatî, yehûdîtî, hîndoîzm, şîntoîzm, bûdîzm ew ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Qîma me nayê. Elem yeku nutfeten min meniyyin yumna. Qey ev însan ne ji dilopeke meniyê ku tê rijandin avêtin hatiye çêkirin me wî çêkiriya. Tê rijandin di mal zaroka dayikê de çi rojî dilopek av a. Sima peyra kane eleqeten û êdî dibê eleqe yanî çi roj şûn êdî dibê av û xwîn. Piştî çi rojî ew av û xwîn dibê qete goşt. Piştî çi rojî ew qete goşt dibê hestî yanî îskeletê însanî. Peyre êdî goşt lê tê kirin. Û êdî Allah Teala fexeleqa û êdî ji wê eleqê ji wê av û xwînê xuliqand însanek çêkir. Fesewwa li hev wilo edilan spehî û delal levhatî çêkir. Adayê wî meze guhekî wî ne weke yê kerê ya û guhekî wî ne yê wilo biçûk a. Guhê wî weke hev, çavê wî weke hev, destê wî weke hev, destekî ne yê weke bêrekê ya û destekî wilo kinik na. Lingekî wî neyî dirêj e û lingekî neyî kin. Çavekî wî ne weke çavê fîla ê qantira û çavekî ne weke çavê çivîka. Mela Allah Teala xweşik û spehî çêkiriye. Û feceale minhu zewceyn û Allah Teala ji wê tilopa meniyê Her du zewc yanî nêr û mê, ez-zekere wel-unsa, nêr jî çêkir û mê jî çêkir. Eleyse zalike biqadirin ala en yuhyiyel mewta. Ma ew ê ku ev tişt ji tilopek av xuliqandiye di malzaroka dê de, ma nikare ku careke dî miriya jî sax bike? Bela, erê karê ya Rabbî. Ê ku carekê ev xuliqandî, Di malzaroka dayikê de ji tilopek ava mirî. Ev însan çêkirî belê karê miriya jî sax bike. Êdî kafir vî tiştî bawer nakin. Dibe ya çawa ku hestiyê me riziyan bûne ax wê careke dî peve bibin û sax bibin. Ma nabînin evan ev kafir vî tiştî. Meze bi va sinetê xwe tomografî, ultrasonin, multrasonin bê çiya, MR va cîhaz û mîhazê xwe ya va tişta dibînin jî. Lê hê jî baweriyê bi Allah Teala û bi kîtaba wî nayênin. Zehfê va textora, va muhendiza, va bînim adamî ya zehfê wa kafir in. Ya û hûn va tişta bi çavê xwe jî dibînin û hûn hê jî hûn îman û baweriyê nayênin. Lê van kal û pîrê me ê berê mekteb jî nexwendina. Li kaînatê dimêzênin, li erd û asîmanan dimêzênin, li stêrka dimêzê dibê maşallah ji qudreta Allah re. Li geyakî, kulîlkekê, teamekî, fêkîkî, teyrikî, kêzikê, kurmikê dimêzênin dibê maşallah ji qudreta Allah Teala re. Mêze zanin ku Allahek heye, hostayekî wê heye ku çêkiriye, xuliqandiye. Ji ber xwe ve çênebûne. Dibê maşallah, maşallah. Lê va kafira bi çavê xwe dibînin jî bawer nakin. Ê ya vanê wilo êdî ma ne layîqê cehenemê ne. Vana cehenem heq nekirîna xwe çî dî heq kirine. Menê. Suretê Qiyamet jî li vê dilê bi dawî bû gelî temaşevana. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbê Rabbê alemê ye.